Du girtiyên siyasî yên Kurd yên Rojhilatê Kurdistanê piştî 24 salan ji aliyê hikûmeta Îranê ve awan hatine berdan. Li gorî agahiyan her du girtiyên siyasî yên Kurd Walî Dirûdî û Omer Îmamî ku xelkê Kamyaran ya Sine û Ciwanrû ya Kirmaşanê ne, li zîndanên bajarê Yezdî yê Îranê girtî bûn. Roja Sêşemê hevdeyê Kanûna 2019an piştî 24 salan ji girtinê ew hatine berdan. Walî Dirûdî û Omer Îmamî di gulana sala 1996an piştî pevçûneke çekdarî di navbera Pêşmergeyên Hizba Demokrata Kurdistana Îranê û Hêzên Supayê Pasdaran ya Îranê li bilindahiyên Çiyayê Şaho li parêzgeha Kirmaşanê hatibûn girtin. Li gel wan du pêşmergeyên din yên PDK'yî yên bi navê Muhemed Muradî û Elî Salihî jî bi dîl ketibûne destê hêzên Îranê de. Di heman salê de her çar kes bi tometa muharebe anku dijatîkirina Xwedê û endametiya Hizba Demokrata Kurdistanê Ji aliyê Dadgeha Şoreşê li Kirmaşanê ve ewan hatibûn dadgehîkirin. Dadgehê di derbarê Walî Dirûdî û Omer Îmamî de biryara girtinê ya heta hetayî dabû.